Selamu aleykum û rehmetullahî berekatuhu Birayên ezîz, xwişkê min ê delal, silavê Xwedê Teala ser we bin, xeleka me car din Yeselûneka ji te pirsiyar dikin. Pirsek tê kirin dibêje ez benî însanê go zalim bê îza hel zalim ji însanê zalim îza kane yusellî we yesûm li mêj dikê û rojî digirê hel yuqteda Hel yeqtesullahu teala minhu, Sanê ku zalim bê û rojî digirê mêjkê, ma Xwedê Teala wê Ezze we Cel heq jê bisênê? Belê, zulm zulm e. Ewa misilman bikê, ewa êzîdî bikê, ewa file bikê, ewa kê bikê. Zulm zulm e. Heta însanekî bi hewariya wî tune jî bê, tu zulmê lê nakê. Însanekî jî êzîdî jî bê, çênabe zulmê lê kê. Çênabe tu malê wî bixwê. Çênabe tu bikujê. Zulm zulme kî bike? Însanê ku zulmê bike, Pêxember bêje aleyhi selatu weselam hedîsa sehîh, Îttequ zulme fe inne zulme zulumatun yewmel qiyame. Bêje xwe ji zulmê biparêzin. Zulm û zordarî te'rîbûne li xwediyê xwe di roja mehşerê de ye. Belê zulm pir e. Zulm beşê wê pir in. Yek jê zulma nefsê, mirov xwe ji Xwedê Teala dûr bike, min Xwedê Teala Ezze we Cel xuliqandina ji ubûdiyeta wî re li vê dunyaha mirov emr û nehyê Xwedê Teala bi cî newîne, heyatek bijî wek heyateka weke jiyanek bijî weke jiyana heywanê ser rûyê erdê. Eva zulmeke mezin e. Zulma duwa gelê musilman e mirov şîrkê ji Xwedê Teala re çêke. Inne şirke le zulmun ezîm. Xwedê Teala her gunehê efû dike illa şirk. Însan gereke şirîka ji Xwedê Teala re çêneke. Vê cim ketine zemanekî de vê jî ji vê derbas bûye. Gelek însan bi hewariya nav bi Xwedê Teala tê, ne bi pêxembera tê, ne bi dîna tê. Bûne însanekî mulhid, atayîst wel'iyazû billah. Vê cih ku hurriyeta xwe û azadiya xwe û rizgariya xwe stand ji dervî welatê xwe wê bina weke tarpana, weke kêra li birayê xwe ê musulman û ê di kêleka xwe de. Eger tu ne musulman î, eger tu ne xirîstan bî, eger tu ne êzîdî bê, bila bila tu însan bê. Bila hurmeta her însanî ba te hebe. Zulmê kesî neke. Belê. Û zulmeke dî ku Xwedê Teala efû nake, zulma tu malê alemê bixwe. Yan tu qala wan bikî bi xirabî. Te malê yekî xwar, tu bê min tewbeyê, tewbe te qebûl nabe. Divê tu malê lê vegerînê. Ha, te qala yekî paşgotiniya wî kir. û te xîbeta wî kir, te deqodiya wî kir, tu bêjî ez cirka xwe sekinim û çime ber dîwarê Ke'bê ez ê tewbe kim, ev tewbe qebûl nabe. Tu herê heft car herî Ke'bê. Tu heft car tu perda Ke'bê bigerê. Gerek ez here cim wî însanê ku te xîbeta wî kiriya, te paşgotinek dibê heyra bi Xwedê paşgotina te kiriya. Bi Xwedê kes vê nikare bike. Bi sedê însana îro paşgotiniya însana dikin, gerek herin cem bê heyra me helal kin me hala gotiye. Kî bîra vê dibê? Kê çê bê filan kes me helal ke wela me hala gotiye. Wela min werê gotiye kes nabêjin. Vêca çawa tu malê alemê divegerînî gereke tu here cem vî însanê te paş gotina wî kiriye gereke li te helal kê. Wela te te helal nekê birako û xwişkê wela mêja te jî wê here jê re rojiya te jî here jê re û heca xêra heca te jî here jê re heta rojiya qiyametê vêca tu muflis mênî wek hedîsa Buxarî gotiye muflis a û xêrê te here ji alemê re û xêr jî nemênin wê rajine gunhê wa jî çitê mayî bikine stûyê we de û jî herine cehenemê. Piştî vê taetê û vê îbadetê û vê misilmantiya ku min kirî bi derewa vê jî ez herime cehenemê jî vê ye. Di vê jî were safî ke şev û roj îbadet bike jî here ji alemê re. Çimku misilmantiya te ne durist bû. Eger durist bana tê herê muraceet bikê, min heqê we xwariya, li me helal kên, paş gotina we kiriya. Çi însanê te paş gotinîya wî kirî here balê bê li me helal bike. Eger te helal nekê û tu jêr nebêjê roja qiyametê wê ne her deqekê wê gunhê wê wê mêja rojekê ji te bistînê. Bê zaniba. Ne îşê dirhema ya dirhem û dînar û dolar tune ya. Wê emelê te bê. Vêca însanê zalim zalim e. Ewa çi dîn bê çi ol bê zulm heram e. Û kengî bê mehkema Xwedî Teala a dinyayê jî wê jê bistînê û axretê jî. Xwedî Teala me we tev de ji zulm û zordariyê dûr bike û Xwedî Teala heşra me bi zalima re neke heya demeke demehîke dî de em xwe we emanetê Xwedî Teala dikin. Wesselamu aleykum werehmetullah.